Bûyerên roja Sêşemê ku asayîş rê neda ku ENKS kongrê xwe li dar bixe, carek din a dîn rojê derket holê û bi daxuyaniyan her du aliyan hevdu tawanbar dikirin. Gelo sedemên rênedanê çi ne û ENKSê çawa vê yekê dinirxîne? Encûmena Niştîmanî Kurdî ENKS piştî bûyerê kongirekî çapemenî li dar xist û tê de asayîş tawanbar dike bi qedexekirina jiyana siyasî li herêma Kurdî li Sûriyeyê. Cîgerê Serokê Encûmena Niştîmanî Kurdî Birêz Ni'met Dawûd ji bo Dengê Emerîka got, Kiryarên asayîşê derî li jiyana siyasî li Rojava digire. Ev karaya dijî yekrêziyê bû, dijî mebadeyê demokratiyetê bû, dijî hiqûqê însan bû, bi ti meayira nayê qebûlkirin. Di çi enzîman de be, di çi rêvebiriya de be, çiqas qewanînê wê hebin, daîmen haletê istisnaî hene, halatê ê çavgirtinê hene. Mesela kongir di qebwa de bû, kongir ne li şarî bû, ne dijî kesî bû, Darûrî bû ew alîkar bin her kes karibe kongirekê çêke weda xwe siyasî bi rê ve bibe, ne têkevin wecihê xebata siyasî de bi vî şeklî. Rêveberiya Xweser a Demokratîk jî daxuyanîk derbarê bûyerê de weşandin û tê de gotin ku partiyên encûmenê destûra xwe negirtine ji Desteya Karê Hindir ya Rêveberiya Xweser û ev li gorî zagonan rê nade lidarxistina kongirê. Serokê Desteya Karûbarê Hindirîn ya Rêveberiya Xweser a Demokratîk a Kantona Cezîrê, Birêz Ken'an Berekat tawana ku asayîş jiyana siyasî li Rojava qedexe dike red kir û bersiva wê yekê da û got. Deriyê deriyê em bijin demokratiyetê dengê partiya çalakiyên mafê mirova, çalakiyên xwezayî, tebîî yê hemû civakî vekiriye. Yanî em muwafeqê didin yanî gor rewşê em muwafeqê didin yanî di wê muwafeqê de jî asayîş parastinê dike yanî. Belkî we çopan di wan rojê destpêkê de fitra ku ji bo referandomê ya li Başûrê Kurdistanê çê wî gelê me derkete kolana û gelek agahî ji me re hatin ku va kombûn çêdibin me got tenê wa biparêzin bila lê gelê me nirînê xwe, helwesta xwe, netewiyeta xwe berxê holê bê ferq û bê cuda navêna partiya de. Mixabin ev partiyên ser ENKSê di wê çarçovê de namêzênin yanî tenê qebûl nakin. Li aliyekî din, hin şopînerên rewşa siyasî ya Rojava dibêjin ku tevî daxwazên her du aliyan ji bo yekrêziya helwesta Kurdî, lê her du alî jî ber rewşa berdewamiya nakokiyan berpirsyar in. Çi qasî ku em di berî hevdu bi nerînên siyasî cuda bin, lê em eger em hevdu qebûl bikin û ev dikeve xizmeta tevgera siyasî kurdî de di roja niha de. Eger li dar ketiba ez bawer im ewî encamin baş daba, kêm zêde wê gavin ber yekîtî û yekrêziya helwesta kurdî de heba ya ku her du alî herdem pê bang dikin, lê qedexekirina wê û redkirina û û nemokuriya her du aliya bi hevdu li vê derê bêhêvîtiyê li cem miletê Rojavayê çêdike. Li gorî hin nerînê din ku rewşa herêmî ya dawî û helwestên dewletan ji aloziya Sûriyeyê ew rengê têkiliyê di navbera her du aliyên siyasî kurdî li Sûriyeyê destnîşan dike û bi wê bandor dibe. Zana Omer Dengê Emerîka, Amûdê.